Dayika min tu çawa nî tu baş î? Kurê min. Cejna te pîroz be. Dengê torê. Dengê botan e lê dengê torê jî ser çava hatî. Ê botaya ez tim li te heyşînim. Ne weye? Vê cezlamê nê vek ez ê vê heta gotin dengê Belê. Bota neheyşînim tu be nakî. Ne weye? Ê tu. Kurê cemala min. Şikir ji xwe. Ev toy her sev çi tu wa girê didî wanî? Zanê çi ne? Belê. Eb ê ê spî ez qurbana Xwedê me rengê Xwedê ye. Belê. Sirra wî ye. Belê. Gol wan bê rehmê Xwedayê mezin wan bê rehmê. Û ê sor jî rengê xwînî ye. Ji bo na xwîna îsên zelal bibê, ji bo na ku nexweşîn ji wan herên, kurên pîroz bê rihê we. Nexweşîn kê we ji we herin û hûn di rê û baret sitirî bin, hûn ji qeza sitirî bin û çi miradê qencî dilê we dihebê Xwedê û milyaketê wî em nabê ev û ev û ev milyaketê ku Xwedê jî hizkê li wir bê rehmê. Ka ez ê ji vê jî bikim destê te. Gelkî kêfa min ji te tê got rê wa gunda tiştek li vêje gunda şanî me tê. Ê vêce kêfa min ji gunda û devera tê û tu wa baxça û tu wa ewa. Ez bê xwediyo hima tim ji ber çavê me nerê. Pîroz bê rihê te. Hûn jê şûjane sitirî bin û Rebê min û Şêx Şims nûra rojê li ser hemî îsana ye. Tu bikê ku feslik bikevê nava vî welatî û hemil hev rûnin û çê bibê û mezinê ê Tirkiyê li hev rûnin û ê me jî nav kevin û fesl û xweşî û qencî bê vî welatî em li welatkê xwe dibistirin. Tu her hebî dayê. Ku sirê Nîsanê hatim Şengalê. Biharek pir xweş hebû vê salê. Çûme tewafa singê Laleşê. Bûme heyrana vê xet û xalê. Tu her hebî û em spasiya te dikî û tu bînî xêr û xweşî de. Ez çavê te maç kim û vê vê şehra te xwend. Tu sax bî spas. Xatirê te dayika min. Oxir bê rihê min û ez qurban.